Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bêt xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava şoreşa Ferensî sedem û bandora wê û li ser derbasbûna zindana Bastîlê ya ku bûyerek giring bû di vê şoreşê de biaxivin. Şoreşa Frensî di 14 Temmûzê di sala 1789 de rû da û heta 1799 berdewam kir. Di vê şoreşê de sîstema melekî ya bê sînor hêrifî. Di her sê salê pêşî de piştî çend qirna ji desthilatê û civaka Frensî vê şoreşê re gelkî hat guhertin. Îmtiyazatê olî û iqtaî û aristokratî têk çûn û gelek grûpê çep û radîkalî derketin û cotkar û miletê perîşan rolek ya we ya giring çêbû di jiyana Ferensa de. Û bingehê wekheviyê û mafê azadiyê û muwatinê peyda bû di sala pêşî de sond hat dan di meha Hizêranê de û êrîşî zindana Bastîlê hat kirin û îlana mafê mirova hat ragihandin û meşek mezin bi Versailles ciyê melek çû. Piştî Melek tawanbar bû ku ew nahêle islahatê bingehîn çêbibin, Melekî hat rakirin û Cumhuriya Ferensî ya yekemîn hat ragihandin di sala 1792 an de û Melek ser jê bû. Serketina leşkerên Ferensî li Îtalya û deverên feqîr nêzî çemê Rhein hişt ku sîstema cumhurî bibe sîstema gelerî, ji ber ku sîstema melekî nikarî van tişta bikê. Lê şoreşa Ferensî gelek kuştin jî tê de çêbû, ji destpêka wê de ji 16 hezara heta 40 hezar welatî hatin serjêkirin, serdestê Komîta Paristina Giştî. Di sala 1799 an de Napolyon giya desthilatê û melekî vegerand û hinekî Ferensa aram bû, lê nakokî man di navbera cumhuriyetê û melekiyetê de. Piraniya dîrokzan sedema şoreşê divegerînin awaya pêkhatina sîstema melekî li Ferensa. Her wiha sedemê dî bi piranî aborî bûn, wek bilindbûna nirxan ango esharan. Wek nirxê nan, ji sedema faktorê ezmanî û kêmasiya dezgehên çûnûhatinê de, ango wesail neql de, û ya ku rê li ber barkirina genim digirt û barkirina wê ji cihê çandinê heta cihê firotinê gelek zor bû û Ferensa li îflasê de û bi taybet piştî beşdarbûna wê di şerê serxebûna Emrîka de. Sîstema diravî gelkî kevnar bû ne feal bû û nekarî deynê li ser welata çareser bike û di warê siyasî de melekê Fransa Louîsê şazdeh gelkî dûrî milet bû û pirsgirêkê wî çareser nedikirin. Û Berlemana Ferensa gelek islahatê baş ber bi avêtî dikirin. Her wiha opozisyonê gelek belavok derdixistin û rexneya Lwîsê şazdê dikirin. Va belavoka nêrînên giştî li aliyê dijî melik. Ji encamên siyasî êşeroja Ferensî ketina sîstema cumhurî şûna sîstema melekî de. Desthilata ol û dewletê ji hev cuda bû, ragihandina wekheviyê ya civakî û azadiya mirovan bû. warê aborî sîstema kevn têk çû û rê hat dan ji re'smaliyetê re û azadiya aborî û rakirina hewacizê cumrukî di hundirê welat de. Her wiha di warê civakî de îmtiyazatê tebeqatê jor wek nobela ew serkirdeyên olî hatin hêlandin û emlakê kenîsê hatin musaderekirin û xwendin bo pê pera û zimanê ferensî bo yek û belav bû. Ji bûyerên girîng di şoreşa ferensî de derbasbûna zîndana Bastîl bû. Piştî ku gotin belav bû ku Lwîs wê Cumhiya Wetenî rake, grûpek ji Parîsiya di 14 Temûzê de dest danî ser sîlaha di hundirê kelha Bastîlê de. Piştî çend demjimêran ji şer zindana Bastîlê ket bin destê vê grûpê de. Lê piştî gelek kuştiyan, berpirsê zindanê hat serjêkirin û serê wî kirin romekî da û li kolanê Parîsê gerandin û di zindanê de heft girtî tenê hebûn. Û xwepêşander vegeriyan ji Bastîlê û berê xwe dan navenda bajêr û serokê şarederiya bajêr serjêkirin, hikûmeta Ferensî bang li Heresê Wetenî kir û xwestin rewşê aram bikin lê nikarîn. Şer û dizî gelkî çêbûn û ji Parîsê derbasî Ferensa bû û gelek nobela ji Ferensa reviyan û gelka ji wan şonda alîkariya şoreşa dijber kir.